Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 266. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekê, behsekî berfireh, çi ye navê behsa me? Dibêje Kitabul Ezkar, behsa zikrên Xwedê ne, ka mû çawa zikrê Xwedê bike, behsa wê de ye. Ev Ev em behsa me yo berfireh e, ew behsa biçûka bin wê de çi ye? Babu fadli zikrî wel hesî aleyhî. Behsa fazîleta, xêr û mukafata zikrê Xwedê ye û haydan û teşwîqkirina li ser vê ye. Ka Pêxemberê Xwedê çawa teşwîqa vê kiriye û Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li Qurana Pîroz de çawa em hay dayî ser zikrê Xwedê. Wey her wextê Îmamê Newewî Xwedê jê razî be ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve le zikrullahi ekber, Zikrê Xwedê ji hemî tişta meztir e. Yanî ji hemî îbadet û taeta bilindtir e. Yanî zikir anîn, zikir, zikirkirina Xwedê û mû navê Xwedê, mû bîra xwe Xwedayê xwe bîne û tefekurê li ezameta wî de bike û mû navê wî bîne ser zimanê xwe, ev herî herî mezin e. Yanî ji mezintirînê hemî îbadeta ye. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Fezkurûnî ezkurkum. Hûn bîra xwe min bînin, hûn zikrê min bikin, diwe ku ez jî bi mukafatê bîra xwe hewe bînime, hewe bîra xwe bînime. Ez mukafata hewa zêde zêde bidim hewa. Ev ayet jî xilas ayetek dî ya Quranê, Wezkur rabbeke fî nefsike tedarruan ve xîfeten ve dûnel cehrî minel qewlî bil gudûwî wel asal ve la tekun minel gafilîn. Wezkur rabbeke, bîra xwe Rabbê xwe bîne. Zikrê Rabbê xwe bike fî nefsike, li hinavê xwe de. Yanî li Bêdeng û pêjin, yanî hinavê Xweda, yanî xefî, welî bi xefî zikrê Xwedayê xwe bîne, tedarruan, welî bi nefs biçûkbîn û welî bi xofa Xwedê û xofa Xwedê bila di dilê te de hebe û te hurmetkar bî ji dilê safî û mihebeta te li derheqê Xwedayê te de hebe û welî zikrê Xwedê bîne, lê belê li zikê xwe de, li hinavê xwe de, wexîfeten, welî xefî. Ve dûnel cehrî, yanî nek welê eşkere û dengê bilind, ji wê nifstir, minel qewlî, yanî ne dengê bilind, ji peyivên bilind, bil ğudûwî wel asalî, sibhê û îvarê, sibhê û îvarê û dengê nifs û li hin zikê xwe de û welî muhebbet û xof navê Xwedayê xwe bîne û zikrê Xwedayê xwe bike û tefekura ezameta wî bike, bîra xwe wî bîne. Wela tekun minel gafilîn, nebe ji gafila. Eman ha nebe ji gafila. Ew ê ku Xwedê ji bîr kirîn û zikrê Xwedê nakin nebe ji wa. Ev ayet jî xilas, ayetek de, Wezkurullahe kesîran leallekum tuflihûn. Gelek gelek zikrê Xwedê bikin da qeno hûn bikihî mirada xwe. Da qeno hûn serfiraz bibî, hûn îflah bibî, hûn bigihî mirada xwe. Gelek gelek zikrê Xwedê bikine. Ayetek di ya Quranê, Innel muslimîne wel muslimati wezzakirînallahe kesîren wezzakirat e'addallahu lehum mağfireten ve ecren azîma. Ayetek ya Quranê behsa yanî wesfên ebdên xwe Xwedê ku Xwedê hecî dike behsa wesfê wa dide, behsa xusûsiyetên wa dike, dibêje Innel muslimîne wel muslimatî. Misilmanên mêr û misilmanên jin. Welî dewam dike dewam dike heta dibêje Wezzakirînallahe kesîran wezzakiratî ew mêrên gelek gelek zikrê Xwedê dikine, wezzakiratî ew jinên gelek gelek zikrê Xwedê dikine, e'addallahu lehum mağfireten Xwedê ji wan re mağfîret yanî bexşandinik amade kiriye, we ecren azîma mukafatik pir mukafatik mezin ji wan re amade kiriye. Ew ayet jî xilas hat ayetik de, Ya eyyuhellezîne amenû zkurullahe zikren kesîran we sebbihûhu bukreten we esîla. Ey gelek bawermendan! Ey ew kesên ku îman anîn! Uzkurullaha zikren kesîra, Gelli gelik zikrê Xwedayê xwe bikin, zikrê Xwedayê xwe bikin, Wesebbîhûhû bukreten we esîla, Sibhê û êvarê tesbîha wî bidin, yanî bijin Subhanallah, Subhanallah, tenzîha wî bikin, bijin Xwedê munezeh e ji hemî eyb û qusûra, yanî tesbîha wî bikin bukreten we esîla, sibhê û êvara, sibha û êvara. Ayetên Quranê xilas em hatî guhayê serê hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhîsselam derheqê zikrê Xwedê de. Hedîsa 1409 gora rîza Riyadussalihînê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî bi gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu vesselam hûlî got, Kelîmetanî xefîfetanî alel-lîsan theqîletanî fil-mîzan, Di kelîme hene, di peyvûk hene li ser zimanê mirovî sivik in, yanî gotina we gellik gellik hêsan in, rehet in, lê belê theqîletanî fil mîzan, li şihîna serê şihîna ma ya xêrê de li ber mehşerê gellik gellik giran in, yanî şihîna ma ya xêra gellik gellik giran dikin. Hebîbetanî île'r-Rehman û Rehman Rebbil-Alemîn yanî ew ê ku rehma wî pir ku Rebbil-Alemîn e jî gellik gellik heş va herdu kelîma dike. Subhanallah we bihamdihî subhanallahil-azîm ew peyvûk çi diştin ew kelîme çi diştin ew ê ku li ser ziman xefîf gotina wa rehet û lê belê li mîzanê de giran û li cem Xwedê jî mehbûb, cem Xwedê jî gelek heşwa bike, çi tiştin ew herdu kelîme, Subhanallah we bihamdihî, Subhanallahil azîm. Yanî Xwedê munezeh e ji hemî eyb û qusûra û ez hemdê wî dikim û Subhanallahil azîm ew zatê azîm, ew zatê mezin û gelek ji hemî eyb û qusûra munezeh e, pak e. Mana wê ev e. Muttefequn aleyh, ev hedîse he muttefequn aleyh e, yanî Buxarî û Muslim her dika vê re neqil kirine. Hedîsa 1410 We enhu radiyallahu anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme, gotiye Pêxemberê Xwedê hûlî got aleyhîsselatu wesselam, Le en eqûle subhanallah welhamdulillah ve la îlahe îllallah wellahu ekber ehebbu îleyye mîmma tala'at aleyhîş-şemsu, Ez yanî bêjim subhanallah û welhamdulillah ve la îlahe îllallah wellahu ekber. Ez hûlî bêjime ehebbu îleyye ev mehbûbtir e li ber dilê me, şîrîntir e li ber dilê me, ez bêhtir hez jê dikim ez vê bêjime çi mîmma tala'at aleyhî şemsu çiqo tişto ku roj li ser dayî der, roj yanî ser de dayî der yanî çiqo tiştê ku ser rûyê erdê û hemî ya min bin dîsa ez va kelîma bêjim gotina va kelîma li cem dilê me şîrîntir e. Çi tişt e ew? Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azîm gotina va kelîma nexêr Subhanallah velhamdulillah ve la îlahe îllallah vellahu ekber yanî Subhanallah Xwedê ji hemî eyb û qusûra munezeh e velhamdulillah hemd ji Xwedê re be û la îlahe îllallah ji bilî wî tibî mebûd tibî îlahê bilheq tinîne vellahu ekber Allah herî herî mezin e û ev mana we jî ev e ev ji cem dilê me çi qotişê ser rûyê erdê ji hemiya şîrîntir e. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1411 We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Men qale la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kullî şeyin qedîr, fî yewmin mî'ete merretin kânet lehu idle eşri riqâbin, kânet lehu idlu eşri riqâbin ve kutibet lehu mî'et ve kutibet lehu mî'etu hesenetin ve muhiyet anhu mî'etu seyyi'etin ve kânet lehu hirzen mineşşeytâni yewmehu zâlike hatta yumsiye ve lem ye'ti ehedun bi afdale mimma câe bihi illa raculun amile ekthera minhu. Me hedîsa xwe xwend, em ê mana bikî, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhisselam kesê bêje La îlahe îllallah wehdehu yanî La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh yanî ji bilî Xwedê tibî îlah, tibî mebûdên bi heq tinîne û ew bi tinê ye û şirîkê wî tinîne, lehul mulku hakimiyet û serdestî û serokatî ya wî ye, welehul hemdu. Hemd jî aydê wî ye û hemd jî hemî ji wî re ne. Hemdî medh û sena û pesn hemî layiq û babetê wî ne. Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ew qadirê ser her tiştê ye. Û we fî yanî kesê vê duayê bike fî yewmin mî'ete merretin. Rojê de sed car o. Mirovê rojê de sed car vê duayê bike, kanet lehu edlu eşr riqabin, wê heşk û deh ebd azad kirîn, deh ebdên kûle û hêsîr azad kirîn ku çiqa xêra wan mezin e, heşt wekê deh ebd azad kirîn ew qa xêr jê re tê. Gelek tiştek yanî rehet e û mû karî her roj bêjî. Mirovê sed neqla rojê vê duayê bike, La îlahe îllallah. Wahdehu la şerîke lehu, lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kulli şeyin qedîr, her rû rûjkê de sed neqla vê duayê bike, kanet lehu idlu eşri riqabin, wey deh ebd aza kirîn, ew qa xêr jê re tê, we kutibet lehu mi'etu hesenetin, sed xêr jê re tê nivîsandin, we muhiyet anhu mi'etu seyyi'etin, sed gunhê wî jê tên mehûkirin, jê tên paqijkirin. Tên werandin, Ve kanet lehu hirzen mineşşeytani yewmehu zalike, li wê rojê de ev dua hejî re dibe sitar himberî pêşberî dijmin, pêşberî şeytan, dijminê mezin ku şeytan e, pêşberî wî ev ji mirovî re bibe dibe sitar, wî diparêze şeytanî. Heta yumsiye, welî welî heta bibe êvar ew şeytan tê parastin. Welem ye'ti ehedun bi efdale mimma cae bihi, Ti kes emelêk ji wî ji yo wî qençtir nake, emelêk ji yo wî xêrtir û bi qîmettir nake, îlla raculun amile ekthera minhu, inceq yekî ji vê bêhtir bêje, ji sed cara bêhtir vê duayê bike, ew ji wî bêhtir emel kiriye, nexwe ti kesê ji wî bêhtir emel nekiriye. We qale, Dîsa Pêxemberê Xwedê got, Men qale subhanallah we bihamdihi Fî yewmin mî'ete merratin, kesê ku rojekê rojekê de dibêje bêje Subhanallah we bihamdihî mî'ete merratin sed cara Subhanallah we bihamdihî Subhanallah we bihamdihî hûlî bêje huttet xetayahu gunhên wî yên biçûk diwerîne we în kanet misle zebedil behrî welew ku hing em bijî kefa berfê kefa behrê bin hin kefa behrê ew kefa ser behrê dikeve we hink wê jî bi gunhê wî hebin gunhê wê hemî yanî yê biçûk jê diwerîne muttefequn eleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim herduka neqil kirine. Wa an Ebî Eyyûb hedîsa 1412 wa an Ebî Eyyûb el-Ensarî radiyallahu anhu Ebû Eyyûbê Ensarî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Anin Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men qale la îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr eşre merratin kane kemen a'teqe erbe'ate enfusin min weledi Îsmaîl. Dibêje çi? Kesê vê duahe bike. Dibêje çi? Men qale, kesê bêje, yanî vê duayê bike, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, yanî ji bilî Xwedê tibî îlah tinîne, tibî mebûdê bi heq tinîne û ew bi tine ye, ûlûhiyeta xwe de, mebûdiyeta xwe de, xwedaniya xwe de tine ye, la şerîke lehu, tibî şîrîk jê re tinîne, lehul mulku, hakimiyet û serokatî yo wî ye, we lehul hemdu, hemd jî aydê wî ye, hemd jî layiq û babetê wî ye, we huwe ala kullî şeyin qedîr, ew Qadirê ser her tiştê ye. Kesê vê duayê bike, eşre merratin deh neqlo, deh neqlo, rojê vê duayê bike, kane kemen e'teqe erbe'ete enfusi min weledi Îsmaîl, Îsmaîl, ew qa xêr jê re tê, heş wekî deh ewladên Îsmaîl vêca bibin kûle, ewladên Îsmaîl, ewladê Îbrahîm û Îsmaîl vêca bibin kûle, bibin hêsîr, ketibin destê kofirad û dijmina de, wo azad bike, wo bikire, û azad bike ku çi qa xêr jê re tê ew qa xêr ê jê re bê. Yanî kesê deh neqla vê duayê bike. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.